Serokatî ji me re tê wateya jiyana azad. Serokatî ji bo me wateya jiyanê ye. Bi felsefa Rêber Apo xwe koletiya dijmin û koletiya desthilataran xelas kir. Îro şoreşa ku Rojavayê Kurdistanê pêş ket û belavê hemû Rojhilata Navîn bû, bi riya felsefa, fikir û ramanên Serokatî pêş ket. Serokatî îro di bin tecrîdekê de bi rû bi rû maye. Pêwîst e hemû mirovahî ji bo vê yekê bêdeng nemîne. Ji ber ku felsefa Rêber Apo ya ku pêş ket ji bo hemû gelên, ji bo hemû mirovahiyê ye. Şoreşa ku îro li hemberî li Rojavayê Kurdistanê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê pêş ket, bi fikir û ramanên Rêber Apo pêş ket. Di vir de Rojavayê Kurdistanê bi fikra felsefa serokatiya netewa demokratîk bi hemû Kurd, Ereb, Suryanî, Aşûrî hemû bi hevdû re li hemberî çeteyên DAIŞ'ê şer kirin û bi ser ketin. Ger ku îro felsefa Rêber Apo nebûya di miletê Rojavayê Kurdistanê hemû dinyayê dê li hember terorîzma dewleta dewletên dagirker û yên çeteyên DAIŞ'ê rû bi rû mabana. Tecrîda ser serokatî hatî çêkirin em wê qebûl nakin û em ti carî tawîz nadin ku yek tadîl serokê me jî bike û heya demlak xwîn di laşê me jî dihebe em ê dû serokê xwe de bin. Em dev ji xeta wî bernadin. Ji ber ku xeta herî rast xeta serokatî li vê Rojhilata Navîn yanî mirov kêmekî mantiq bifikir, kêmekî yanî wisa di jiyaneke azad bifikir, mirov bixwaze jiyaneke azad jiyan bike, em ê dû xeta serokatî bimeşin. Her tiştê me girêdayî serokatî ye. Em hêza xwe hemî ji serokatî digirin û em dibêjin ku serokê me azad bibe em ê jî azad bibin.